Silav û rêz hevalên hêjar û birûmend, hêvîdarim hûn her kî derê ne bextewer û serkeftî bin. Hevalan bi demeke gelekî zû de ye ji bo xatirê youtube xwe pirsgirêke gelekî mezin heye. Di meha berê niha ku ez çûme welatê Tirkiyeyê balafira Tirkiyeyê de ez hatime girtinê, telefona min bi zorî min istandin ji ber xatirê musîqiya kurdî ez dikim hunermendekî kurd im, telefona min bi zorî min istandin lînka youtube min û tiktoka min instagrama min min istandin. Keşfeta min bi tewayî qepat kirin. Û her wisa jî perê YouTubeê girê dane. Ji bo xatirê ku çi? Ji bo xatirê ku kultura xwe, muzîka xwe, bi zimanê xwe, bi ferhenga xwe em dikin. Ji ber hindê her tiştek ku destê wan tê dikin. Min şikayet kir, min gelek tişt kirin fayde çênebû. Tenê ew tişta fayde dike ku ez vîdeokî belav kim ji YouTubeê. Hûn bibin arîkarê birayê xwe. Hûn vîdeoya me parve bikin, like bikin, komenta bin vîdeoya me de eger hûn berhema xwe îngilîsî binivîsin ez spasiyê ji we dikim. Û her wisa endamiyê rûpela me bikin ev vîdeoya me birayê xwe re, aîla xwe re, kesê xwe re bişînin ku zêdetir keşfeta me bikeve destê hindek kurdê me yê dinê de bikarin vîdeoyê xwe parve bikin, belav bikin ji kerema xwe tenê em vî we dixwazin. Bin arîkarê me spasiyê xwe ji we dikim. Dijmin bi her şîwazekê pêşiya te digire. Bi arîkariya we spasî ez we dikim. Hûn her kî derê ne bextewer û serkeftî bin. Arîkariyê bîr nekin, parve bikin, endamê rûpelê bikin. Bimîne di xweşiyê de. Spas.